Ji bo parastina kursiya xwe partên desthilatdarên Herêma Kurdistanê amade ne her tiştekî bikin. Desteserkirina çalakvan û rojnamevana ji karên serekiyên desthilatê ne ji pêxemet bêdengkirina dengên nerazî. Niha jî zîndanên fermî û nefermî li Herêma Kurdistanê ji wan kesan pir in yên ku ji derve yasayê hatine desteserkirin. Ev çende jî keysa mafê mirovî li Herêma Kurdistanê têxîte li jêr pirsyarê. Cihê daxê ev rike gev sehkênê desthilata herêmê bi hemî şêwekî ve di dezgahê ragihandinê de bangeşeka ew dî diketin yanî li ser ser mafê yê ti hewlatî mafê mirovî berê di rastî de heke tu sehkê pêçewane diyar dibîtin. Pêçewane diyar bîtin ancan jî diyar in girtina çalakvana girtina xelkekî û nehêlana xwepêşandana xwepêşandanê heta bijîniyê silmî bin ne xwepêşandanê tund û tijî tê de bîtin. Lijna Mafê Mirovî li Parlemanê Kurdistanê di seredana xwe de bo devera Badînan û di kongrekî rojnamevanî de pirsyara wê çendê jê hate kirin ka boçî bey biryara dadgehê çalakvan têne desteserkirin, lê her yek ji endamên lijnê digote hevalê xwe tu bersivê bide. پارێزەری خۆبەخشی خۆپێشاندەران دەڵێت، زۆر پێشاندەر هەیە لە ئاسایش گیراوە بەبێ نووسراوی دادگا، یانی بەبێ ئەمری دادگا لە ئاسایشە و تەعامولەکە کە لەگەڵ دەکرێت زۆر خراپە. حەتتا شەڤی دیژێک ئیڤاری بەردا جارێک گوتی شەڤێ گرتیە لە شوانە ئومید بە ڕۆژکی. فەرموون وەڵام دەم. بەڵێ فەرموو کاک. بکارهینانا هێزش بۆ بدومایینانا خۆپیشاندان و نەڕازیبوونان û desteserkirina hevwelatiya li Herêma Kurdistanê bûye diyarde. Rêkxirawên nêvdewletî jî di raportên xwe de behs li serpêçiyên desthilata herêmê û binpêkirina mafên mirovî dikin. Ev e jî bo navûdengiya Herêma Kurdistanê zora xirab e. Girtin û qutan û lêdan û zîndan û heta terorkirina rojnamevan û çalakvan û kesên azadîxwaz. Raport ji layê rêkxirawên mafê mirovî ve têne nivîsîn û têne bilindkirin bo cihetên wan a. Ev e ji karîgeriyeka êkser dikete ser simeta herêmê û dîsa taybet jî kem behsê bajêrê Duhokê bikin ku devera Badînan jî ku heta niha ji bi nêzîkî 100 kesan hatine desteserkirin û dîrî hemî binemayên şaristaniyetê heta tund û tîjî bi rengekê dirindane li ber çavên zarokan yanî heta têkdana mafê zarokan jî ye. Li ber çavê zarokan Mela Şevan biriye yanî û rîs biriye. Şêrwan Şêrwanî li ber çavên zaroketî debançe kiriye serî re. Li ber çavên zaroketî ev e têkdana mafê zarokan jî û mafê mirovî jî hatiye pêşêlkirin. Desthilatdarên Herêma Kurdistanê ji derve yasa û rêsa û binemayên mafê mirovî û bê guhdana raportên rêkxirawên nêvdewletî, Hevwelatiyên xwe dan helwîst û dengên nerazî dikene armanc û pêlên desteserkirina çalakvanan berdewam dikin. Lewma jî navûdengî û paşeroja siyasî ya Herêma Kurdistanê di metirsiyê de ye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.